ji hêjaya Mofîd Yüksel çavderê siyasî ji Stenbolê dipirsim. Hêjaya Mofîd gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Bizanim tu çi cudakariyê dibînî di navbera hewldanên Fransa û yên Tirkiye di navbera Moska û Kiev? Cudahiya wan çi ye? Kî ji wan dê ser bigirît? Evan daha mabeyna ku Rus û Ukrayna ev kriz çebiye, ev kriz tansiyon bilind biye. Eva mesele ki hema mabeyna Rus û Ukraynanî ne tamamı tekiliya geleke dixenava ev mesele tesîra wî li ser hem Türkiye be hem devleti NATO be hem Avrupa be hem derdorî heremê jî tesîra vî meseleyê krîzê çêdibe li ser wan. Eva meselekî zav giring e, çareseriya wî jî zav niha zor e. Rûs dixwaze Ukrayna bikeve nava Ukrayna, şerqê Ukrayna ji Ukrayna bistîne girêdayî Rûs bike. Yani bîna çend sala ewil Kırım'ı wisa kir, Kırım ji destê Ukrayna stand îdî xiste axê xwe girêdayî Rûs bû Ukrayna êdinê jî yani nîvî hema erdê axê Ukrayna dixwaze îşgal bike, dixwaze bixe destê xwe. Ev jî Avrupa naxwaze, Amerika naxwaze. Ev meselekê dûr û dirêj e hêjaya Mofîd ya di navberê de çav halê hazir divê deqeyê de li ser hewldanên Fransayê ne ji hêleke din hewldanên Tirkiye digel Kiev û Moskovayê. Mumkin e evanên henê her du yek ji wan ser bigirîtin yan jî mumkin e ew daxwaziyên Rûsyayên li pişt perdeyê ji bo medyayê ne hatine aşkera kirin cudatir bin ji xasteka van her du aliyan yan jî xasteka welatên Rojava mumkin e. Niha Avrupa, Almanya naxwaze ev çerçeve. Almanya xusûsî Almanya û çend heb devletê Avrupa ja Tirkiye jî naxwaze. Ji bona çi bi avê enerjiyê mesela gazê tebîî girêdayî Rûsên ji Rûs distînin. Tirkiye jî ji Rûs distîne. Almanya jî çend devletê Avrupa jî ji Rûs distîne. Girêdayî Rûsên li ser enerjiyê. Ser meselekî giring e eva yani helbûna meselê yani naxwazin koşer çêbe îca ev tev disekine yani nikarin îdî gaz hildin ji Rûs îca ekonomiya wan ev dibe xirav dibe. Türkiye jî wisa ke Türkiye jî naxwaze. Türkiye hem pişkekî nîzkê Rûs biye van salan ji wî pê de Türkiye evkê NATO'ye devletekî NATO'ye yani azayê NATO'ye eva jî evkekî krizekî mezin de çêke mabeyna îca Türkiye boğaz henin yani İstanbul Reya Boğazê İstanbulê yani Kanalê İstanbulê ev jî meselekî mezin e mabeyna Amerika û Rûsya ev jî evkê şerrê dibe sebebê şerrê Türkiye jî evî naxwaze ama Türkiye ya Fransa ya Almanya dê bikirin evî şerrê bidine sekinandin yani maneî vî şerrê bibin nehêlên ev şer çêbe em nizanin yani Rûs qerar daye yani belki be îsal pişkekî bisekine direng bibe direngtir bibe ev mesele ama sê meh paşê çar meh paşê eva çand dibe Rûs ko bikeve askerî Rûs ko bikeve nava Ukrayna îdî dibe şer ev şerekî mezin çêdibe ev şerekî mezin tesîrekî xiravî li ser Tirkiyeyê dike li ser heremê dike li ser behrê reş dike. Lê hêjaya Mofîd herî dawî NATOyê gotiye em amade ne guhdariya tirs û gileyên Moskovayê bikin li ser Ukraynayê.
ترسو گلین موسکوای لسر اوکراینیا بتایبەت لسر ناتویێنە زێدەتر و دهێن چەک و سەربازên خۆ دەردوورە ئوکراینیایە بجه دکەن جهێلەکەدن یعنی ناتویە سنوورên ڕێکەفتنا منسک دەرباسکردنە هەرکو دچە زێدەتر نێزیکی ڕۆسیە دەبن ممکنە ئەف داخوازên موسکوێ ji aliyê ناتوyê ve bêne cêbecêkirin û welatên ناتوyê çek û serbazên xwe ji derdûra Rosyê vekêşin belki be yani van rojan mümkün taviz bedin yani jê bigerin ku Ukrayna bixine nava NATO yan Minskê wan deran yani dûr bikin pişkekî ama Rûs dîsa nasekine Rûs dixwazin yani nîvê Ukrayna bixe erdê xwe yani ji Ukrayna biqetîne giredayê Rûs bike ilhaq bike wan deran ev jî ew ke yani meselekî giring e ev çok ev mesele nay hel kirin yani dibe sebebi şerekî mezin li heremê da şerekî mezin çêdibe ev belki be yani NATO pişkekî dûr bisekine ama Ukrayna jî dixwaze xwe bispare yani ji Rûs tehlika Rûs tehdîda Rûs xwe bispare yani ji bona wî nêzik tir dibe ji NATO re Tamam. Ya li vê derê pirs ew her ku diçîtin Amerîka û Rûsya hêz û çek û serbazên xwe li derdûra Ukraynayê kom dikin. Di egera serhildana şerekî di navbera Ukrayna û Rûsyê da. Tamam, pirsa xwe tamam bikim. Di egera serhildana şerekî di navbera Rûsya û Ukraynayê da. Erê welatên NATO Amerîka dê beşdarî wî şerî bibin yan jî tenê wê arîkariya serbazên Ukraynî bikin. Bû bersivdanê. Bikurtî ji kerema xwe. هجای مفید یا پرسا من او بو ده سرهلدانا شرکی دا امریکا و ولات ناتو ده تفلیوی شری ببن گر روسیه انجی تنه و پشتگیریا سربازین اوکرانی بکن گر بکن اوکی روس عرضه آخر اوکراینا و اشغال بکن او çok tekiliya NATO de bebe ko tekiliya NATO bebe şereki mezune ve sebebe şereki mezune de tamam derdori Karadeniz'i derdori Bahri Reş Edirne Avrupa dikeve vi navê ev şerekê bîna cihan şumul çêdike evî jî naxwazin belê yani Rûs jî barke naxwaza Efqa zêdetir biçe ev qirîz ama li kîjan derê dê bisekinin evî em nizanin yani texmîn nakin evî yani li kîjan derê dê bisekinin tawîz dê bidin her du taraf şi geleke taviz bide ko ev mesele hal bibe çareseriyekî bibîne ji vî meselê ra derdorê temamê devletê din jî dibin tesîra vî da vî şerê da dimînin yani Türkiye be ew bibe ko mesela Türkiye li ba Ukrayna bisekine li ba Ukrayna bikeve vî meselê Rûs mabeyna Rûs û Türkiye'da mümkün şerekî çêbe Anko hêjeyê mafîd yüksel dibêje şerekê Ukraynî Rûsî namîne tenê şerekê wan her du welatan heta derbasî welatên Ewropî di nav da derbasî Tirkiyê jî dibe Anko rojhalata navîn jî hêjeyê mafîd yüksel çavderê siyasî ji Stenbolê êvar baş. Êvar baş.